Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Kurd bi gelek mijaran mijûl dibin, mijarên siyasî, mijarên rewşenbîrî, mijarên nivîskarî ev tiştekî gelekî baş e. Digel êş û azar û problem û kêşeyên Kurda ê siyasî û civakî, Kurd bi tiştên Bi tiştên nivîskarî û wêjeyî jî mijûl dibin û pirs dilivînin, pirsa dikin yanî pirsên wêjeyî. Lê dema bersiva didin, bersivê wan piçekî ew jî cihê pirsan e. Di vê vîdeoyê de ez ê hewl bidim li ser yanî di mijara biaxivim, girêdayî hev in ez didim qey mijarên û girêdayî rexneyê û girêdayî wêjeyê. Mijara yekê û ev ne ne tiştekî nû ye, yani ne mijarekî nû ye ez tê de diaxivim. Berî vê carê bi sala jî bi tê diaxivî û û min nivîsandî jî. Ew jî mijara nasnameya wêjeya Kurdî. Gelo wêje nasnama wê tenê ziman e? Rast e her wêjeyek prensîbê wê yê sereke ji bo afirandina nasnameya wê ziman yanî ev ev guftugo li ser nayê kirin. Lê cihêrengiya jiyanê yan jî derfetên jiyanê hiştiye ku ev tiştên wekî têgihiştî, wekî naskirî, wekî hatine pejirandin û hatine terxakirin, terxankirin di hundirê wêje û di hundirê rexneyê de çekî werin ew jî werin guftugokirin. Yanî wekî bi zimanê erebî ji wan dibêjin muselemat. Ya tiştên hene her kes yanî li ser di kes li ser gengeşe nakin yan jî ne cihê rengin di demê dawî de êdî pêwîstî bi pirsên nû heye derbarê van mijarê hanê. Ew jî mijara wêje eger em qebûl bikin ku wêjeya kurdî tenê tiştê bi zimanê kurdî tê nivîsandin ku gelek kes Niha vê gotina hanê wilo dubare dike û vê pirsa hanê dubare dike û vî vî hukmê hanê dide. Demekî wêjeya Amerîka Latînî a ku piraniya wê bi zimanê Ispanî hatiye nivîsandin û bi zimanê Brazîlî ku zimanê Portugalî hatiye nivîsandin, demekî tiştekî Amerîka Latînî tune. Ev hemû ew civaka, ew miletê ku cuda ye, wekî nijad, wekî prensîb, wekî gelek tişt. Ev zimanê ku ji ku ku zimanê mêtinger hatibû û lê bî bû bûyî zimanê wan, zimanê nasnameya wan, zimanê jiyana wan, zagon û prensîbê wan, wêje, helbest, hemû aliyê jiyanê. Demekî tiştekî Amerîka Latînî wekî netewe, wekî dewlet, wekî civak tune ye, hemû ê Ispanî û û hemû ê Portugalî ye. Ev yek, eger em vê nerîna hanê a Kurda qebûl bikin te ev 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 bersiva hanê min berê da. Yanî carekî ez û mamoste Deham Ebdulfetah hinek guftugo wilo di navbera me derbarê vê ew jî ji alîgirê ku ku kî bi kurdî nenivîsîne wêjeya wî ne kurd e. Ev yek a di dua yanî bi vê bersiva hanê di wê çaxê jî me ji mamoste Deham re got. A dua yanî gelek kesin hene niha meselen wêjeya Cibran Xelîl Cibran di beş e. Beşê bi erebî nivîsandî, beşê bi îngilîzî nivîsandî. Eger em li gorî vê tewriya hanê, li gorî vê nêrîna hanê biçin, dêmekî nîvê wêjeya Cibran Xelîl Cibran ku ji helbestvan û yanî wêjevanê navdar e di nava wêjeya erebî de, dêmekî em ê nîvê nîvê wêjeya wî, nîvê pirtûkê wî eger ne zêdetir be, em ê bavêjin Behra deriya wêjeya îngilîzî û û piştre em ê yanî ê din qebûl bikin wekî erebî. Niha gelek niha gelek tişt jî heye yani mesela niha Amerîka. Amerîkî wekî dewletekî sereke û wekî wêjeyekî navdar di nava cîhanê de. Temenê wê belkî 300 sal. Zêdeyî wê yanî ez behsa dewleta em yekbûyî yê Amerîka dikim, zimanê wê îngilîzî ye. Ev ziman jî zimanê mêtinger e, ne zimanê û ev gelên ku hatine li Amerîka û niha wekî Amerîkî tên naskirin cihêreng in. Ji gelek neteweya hatine lê niha tiştek heyî di li ser riyê vê erdê navê wê Neteweya Amerîkî, wêjeya vê evê evê neteweya hanê wêjeya Amerîkî ye lê bi zimanê Îngilîzî ye, zimanê mêtingar. Ê Amerîkî ji ber xwe fedî nake, nabêje ku ku wela ev wêjeya me a mêtingera ye û û ev ne wêjeya Amerîkî ye û ev a Brîtanya ye û a Îngilîzîya ye û kesê Kolombî jî ji xwe şerm nakin. Yanî meselen Pablo Neruda wilo Ji xwe re nedigot ku ev wêjeya me a Îspanya ye ne a Şîlî, tişta eleqeyê bi Şîlî. Yan jî meselen Markîz nedigot ev wêjeya ku ez pê dinivisînim ew jî a Îspanyayî ne a bi vî rengî Porxîs, bi vî rengî yanî gelek nivîskar, helbestvanê ê Amerîka Latînî ew problem ji wan re tune bû ku bi vî zimanê hanê dinivisînin na bi zimanekî din dinivisînin ne zimanê wan î. Serekeyê ê ê neteweyê lê tiştek heye navê wê neteweya Kolombî, tiştek heye navê wê neteweya Arjantînî, tiştek heye navê wê wêjeya Amerîka Latînî. Ev kesên ku xwe bi vê mesela hanê mijûl dibin dibê bîra van tiştan bin. Berî ku hukma bi hukmê xwe bidin bîra van meselê han bibin û hewl bidin yanî çareseriyên rexneyî ji bo van pirsê han Bînin holê û neema wilo ket û ber wilo bidin ber xwe û çi hat ser zimanê wan biaxivin. Divê wilo li ser bingehekî zanistî wilo biaxivin yenî. Pêve girêdayî kesên ku niha mesela em ê bêjin ji Tûnis yan jî ji Cezayir yan jî ev kesên ku û ji Libnanê ev kesê ku bi zimanê Ferensî dinivîsînin divê em wêjeya wan jî Çi qeyse girêdayê Tûnisê bi, çi qeyse ji hundirê Tûnisê derneketibe lê bi zimanê Ferensî. Ne bi zimanê Erebî, zimanê dê dibê wan van kesê han wan nehesibînin wan nehesibînin nivîskarên Ereb yan nivîskarên Tûnisî yan Cezayirî yan Libnanî. Emîn Melûf Cemîr heta niha li Fransa dijî. Ne tenê wilo mere li ezmûneyê van civakê han binere. Ezmûne yanî kê kê kî kî bere werin ev kurdê me yê ku behsa vê meselê anê dikin bere bêjin Kolombiya problemekî kêşeyekî ji Markîz re derxistibû ji re gotibû ku wele ev zimanê mêtingera yî û tu bi zimanê mêtingera tu dinivisînî û tu dixwazî xwe bi bi spanyolî ya re şêrîn bike û van çîrok mîrokê me yê kurdê me yê ku wilo behsa van meselê anê dikin dema tên ezmûneya Nivîskarekî kurd ku bi zimanê tirkî yan jî bi zimanê erebî yan jî bi zimanekî di farisî dinirxînin û van tiştê ema tê ber devê wan yanî qaşo yanî asta netewayî û hestê netewayî û bîr û boçûnê netewayî li cem wan firiyayê esmana îdî yanî hemû kêşe û problemê kurda çareser kirine tenê ev mayî yanî ev ê kêşeya mayî û ja hukma derdixînin û ja wêjeya nivîskarên kurd dikin ne ji pirtûkxaneya kurdî davêjin û ne tenê wilo tew hinek hene hinek hene jî wilo hingî wilo xwe germ in kurdîtî jî ji mirov dikişînin. Ya filan kes ne nivîskarekî kurd e çî ma ya bona nivîskarekî kurd e wilo zimanê kurdî nanivîsîne. Mala min ê te zimanê kurdî kirî xîtik yanî te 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 kirî beh. Ya ev kes mesêhanê ku gelek cara wilo yani nerînekî Siyasî bêtir ku nêrînekî wêjeyî bi yanî yanî belkî piçekî bingehekî wêjeyî tê de hebe lê piranî nêrînekî û helwestekî siyasî yê di vî warê hanê de. Ev di vê xalê de li gorî me yanî na tiştê ku naverok kurd be Yanî heta dereceyekî me re dikare vê wêjeya hanê wekî wêjeya kurdî a ku bi zimanê erebî yan bi zimanê tirkî yan bi zimanê farisî yan bi zimanê ferensî ana nivîskarekî were bi zimanê îngilîzî binivîsîn em jê bijin wela nivîsa te ne bi kurdî tu ne kurd î yan jî wêjeya te ne kurdî ye tiştê kurdî tune ye. Yanî ne libnanî ji Emîn Melûf li problem kêşe derxistin, ne dewlet û li Amerîka Latînî ji nivîskarê xwe re. Problem û kêşe derxistin û şert û merc li ser kesên ku hest û bîr û boçûnên Kolombî yan Arjentînî yan Brazîlî yan jî dewletên Amerîka Latînî dibê bi zimanê dayikê ê van neteweya han jî ew ziman nemaye yanî. Adet wa yanî mesela ev ê li Amerîkî jî kesên ku yanî niştecihên ê eslî ê Amerîka ku niha hemû kes bi zimanê yanî zimanê îngilîzî diaxivin. Ne zimanê wanî tu vegere 100 sal, 200 sal, 200, 300 sal ne zimanê ne tenê wilo ye. Gelek dewletên Efrîqa hene. Yanî Başûrê Efrîka bi îngilîzî diştexile, Kongo bi Fransî diştexile. Gelek dewlet hene bi zimanê heta roja îro bi van zimanê han ê ku berî zimanê mêtînger bû lê wêjeya wan wêjeya a Başûrê Efrîkê a Başûrê Efrîkayê. Wêjeya Zaîr, a Kongo, a Mozambîk, a hemû welatên Efrîkî û bi giştî navê wê wêjeya Efrîkî. Ne kesek van kêşe û problem û wekî ku Kurda derdixînin ne di nava Ereba de, ne di nava Efrîkîya de, ne di nava Amerîka Latînî de van problem ji nivîskarê xwe re dertînin û wêjeya nivîskarê xwe ji pirtûkxanê davêjin û nasnameya kurdîtiyê jî jê dikişînin dibêjin wela a filan kes ne kurd e. Çima ya bo ne kurd e? Xêr e, çi mesele ye? Çi kirî ji Kurdistanê? Çi kirî ji wêjeya kurdî, ji kurdî çi xêr e? Tu çima tu wî ji tu wêjeya hela me fêm kir te wêjeya wî ji pirtûkxaneya kurdî te wî te çima tu dibêjin ne nivîskarekî kurd e? Yanî ev tiştên bi vî rengê hene tiştê ku carna ne tenê meselên siyasî di nava jiyana Kurda a siyasî de tiştên ecêb hene, tiştên sosret û nizanim ne dikevin qapana ne dikevin pîvana, ne dikevin mîzana. Di nava kesmesê ku qaşo bi tevgera rewşenbîrî û jiyana rewşenbîrî wilo mijûl dibin ew dikin. Ne tenê mesela niha Kurd Kurdê bi taybet em ê Kurdên Rojava bêjin. Bi taybet ji ber ku piraniya kesê ku van vîdeoyê hanê çopînin Kurdê me Rojava. Kurdê me Rojava çî me heye? Çî me? Yani mesela niha Kurd bi giştî em karin ne ser asta giştî Ahmedê Xanê heye û Feqê Teyra û Melayê Cizîrî û nizam çi. Kurdê me Rojava piştî ku Rojava çêbûye. Em ê ne yanî piştî ku sînor hatî dayîn û Sykes Pîko û nizam çî me heye em xwe pê bibînin? Çî me heye yanî kê yanî hinek muzîka me heye mesela nûjeniya wê muzîkê di nava Kurda de eger em karibin wilo binirxînin yekî wek Ciwan Haco derket. Di warê muzîkê de yekî wekî Seîd Yûsif derket. Gelek kes yanî jî hûn kî dixwazin yanî heta Faris Bavê Fîras û nirxekî ji nirxê muzîka kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn kî jî dixwazin yanî rehmetiyê Selah Resûl, Mehmûd Ezîz Şakir, Remadan Necim Omerî ev muzîkên kurda ê gelerî û ê hunermendên me yê vê dawî vana nirxên muzîk ev me re kar xwe bi wan bivîne. Wekî din hunera şêwekarî a ew jî heye. Kurdê me Rojava di warê hunera şêwekarî di nava Kurda bi giştî de û di nava Sûrî de û di nava cîhanê de xwedî basmak. Omer Hemdî derket, Beşar Îsa derket, Behrem Haco derket, Zohêr Hesîb derket. Zohêr Hesîb yanî ji kesên yanî hunermendên girîng e. Berî demekî min vîdeokî dît yek wilo êrîşî Zûhêr Hesîb dikir dije çeqmaqê Zûhêr Hesîb jî ji wî kesê han hunermendtir e yan jî ji hunerê bêtir fêm dike yanî xem nake. Êrîş dikir ji bo meseleyê xelat melat a tişmiştê wilo wan êrîşî Zûhêr Hesîb kir. Zûhêr Hesîb meselen navekî girîng e. Xelîl Ebdulqadir navekî girîng e. Ev nifşê 85 û berjêr ê wê çaxê yanî salê 80 nifşê 80 eger em bi wan bivîna yanî eger ev binavkirin rast bî yanî piştî wê yanî cîlên nû ê Kurda ê hunera şêwekarî Hesko Hesko, Ebdulkerîm Mecdelbêk, Azad Hemê, Nîhat Turk yanî gelek navên hene ên nifşên nû, nifşên ciwana, nifşên salê dehezarî û berjor. Yanî dehezarî ev 20 salê dawî bi rastî di nava civaka Kurdî de û di nava civaka Sûrî de û heta di nava civaka Ewropî de ev şêwekarên han, ev hunermendên şêwekar meriv xwe bi wan dibîne. Ev di du. Demek muzîk heye, hunera şêwekarî heye. Wêje. Em werin wêjeya Kurdî. Pir in, helbestvanên me pir in, hêdî hêdî romannivîsên me jî çêdibin pir in. Lê di nava vê pirbûna hanê hinek nav derketine pêş. Ne piraniya nav. Ev navên ku niha hene navê ciwan sibe dibe ku ew derkevin pêş. Sibe ji wan re ye. Lê ev navê ku heta niha xwe isbat kirine me re kare û li rêzê ji tecrîbeya wan re bigire û ezmûneya wan î wêjeyî wekî nirxekî ji nirxê wêjeya kurdî li Rojavayê Kurdistanê binirxîne yanî bi zimanê erebî bijî bi zimanê erebî bijî me re kare bibî yanî a niha kurd li kurdên me yê bakur û tevayî yanî meselen xwe bi Mûsa Enter dibînin, xwe bi Hesenê Metê dibînin, Ferhat Cewherî kî jî pir in. Navê ku wilo xwe bi wan dibînin di ku xwedî damxe ne li di wêjeya kurdî de. Yanî biburin nav pir in yanî di wê li wî beşê welêt. Li Başûrê Kurdistanê jî kesayetiyekî wekî Bêkes, Goran, Şêrgo Bêkes ev kesên helbestvanên wilo Letîf Hilmet, Ebdurehman Mizûrî, Mueyed Teyib gelek nav hene yanî li wir jî ku Hesen Silîvanî gelek kes hene ku navê wan di nava wêjeya dema tu were tevn û dîmena wêjeyê û rewşenbîrî li Başûrê Kurdistanê binirxîne, meriv nikare xwe ser van nava bavêje. Navên xwedî bandor in, xwedî damxen in, xwedî cih in yanî. Ka niha li Rojavayê Kurdistanê çi me heye? Çi yanî Selîm Berekatekî me heye berê Kurdan Kurd nêzîkî wî nedibûn. Yanî êrîşî wî nedikirin, xwe bûyî didîtin. Dema li çi guftugoyekî di navbera Kurdekî û Erebekî de çêdibû di warê siyasî de, mînaka rola Kurda di wêjeya Erebî de yan jî rola Kurda di civaka Erebî de navê Selîm Berekat wekî belge, wekî serbilindayî dihat nirxandin. Piştî çîroka Apoçiya û pkk û çima çima Selîm Berekat nivîsekî rexneyî, gotarekî rexneyî li ser Partiya PYD û Partiya pkk ku wekî Partiya Be'sa Kurdî binav kir û bi tundî rexne kir. Pût û sûretê Ocalan Apoçiyê Apoçî rabûn ser tapana û êrîşî wî zilamêyan kir. Tiştek tê nehişt. Wî ji kurdîtiyê şiştin, wêjeya wî êrîşî wî tiştek nema tê dinehiştin. Ev jî urf û edatê Apoçiyê. Yanî ana Selîm Berekat gi rexne nekirana wê Selîm Berekat wê bimana wek xwe cihê xwe yê berê. Lê çima rexne kir? Êrîş. Û ji an nivîskarên pkk û PYD û ev ê bi erebî dinivisînin û ev ê bi kurdî dinivisînin, Selîm Berekat bi bejna xwe, bi ezmûneya xwe, bi dîroka xwe bû benîştê devê wan. De ka were ja ê ku karê Selîm Berekat ji devê vana derxîn. Her kes kî çar gotina ji xwe xwendî wê rabêja ser Selîm Berekat wê êrîşî Selîm Berekat bike û ser wî biaxive û wêjeya wî bêje ne kurd e û ji xwe Selîm Berekat ne kurd e. Kîjan sêwlekekî dera hanê ku ji xwe sê du pirtûk xweşik nexwendî û êrîş û êrîş û êrîş ya we xêr e. Çî we heye ana Selîm Berekat biavêjin behrê de Selîm Berekat in. Çî me heye yanî em wilo xwe pê bibînin. Di nava tevna rexneyî a bi zimanê erebî ji xwe zaten rexnegirê me yê kurd tune ne yanî. Tune ne demekî di salên heşteyî de Deham Ebdulfetah hewl da piçek helbestên kurda binirxîne. Gava bingehîn ji rexneya kurdî re Deham Ebdulfetah avêt. Lê hingî êrîş li ser Deham hat kirin, hingî êrîş li ser wî hat kirin, nivîskar û nizan kîjan yekî Deham mînakên helbestê wî anî, Deham Ebdulfetah bû benîştê wî û ja de yala ji benîşt jî çawa dikirin yanî Deham Ebdulfetah nivîskarekî wê wî benîştê han bicû bidî yekî din ji devê xwe derxîne bicû bidî yekî din û bi vî rengî camêr çav tirsandin û gav şûnda avêt û nema nêzîkî rexne bû û çû ew projeya hanê beravêtî. Projeya rexneyî a Deham Ebdulfetah hat yanî beravêtî rexneyî di warê zimanê kurdî de û di warê wêje û helbesta kurdî de beravêtî ma. Berê xwe da meseleyên ziman û rêziman û peyv û nav û cînav û lêker û tiştên ku rêzimana kurdî û pê pêş diçû. Ji ber ku yanî kesek nikare wilo rexne û serî wî biêşîne. Ew jî ji ê ku berê xwe bidin rexneyê dibe te qebûl bike, piçekî tehmûl bike serê êşandin, camêr jî wilo tehmûl nekir. Lê wexta behsa rexneya kurdî were kirin a wêjeyê di Rojavayê Kurdistanê ne mumkin e, çênabe mere behsa Deham Ebdulfetah neke. Birayê Mehmûd hewldanî wî çêbûn di warê zimanê erebî û rexne, rexneya siyasî, rexneya civakî, rexneya çandeyî gelek pirtûk çêkirin di vî warê xanê de. Ew jî ciyê rêzê ye û ciyê nirxandî ye û ciyê gengeşe û pirseyê jî ye û ciyê rexneyê jî ye. Mamoste Brahîm Mehmûd. Kî wekî din? Niha ê ku rexneya kurdî yan jî rexneya wêjeyî bi şêweyekî akademîk û rêkûpêk di nava kurda niha roja îro roja îro bi prensîp û alavên rexneyî di distî wî de hene û hişmendiya rexneyî û di distî wî de yanî xweşik bi kar tîne vî alavê hanê, vê hişmendiyê hanê, vê ezmûneyê hanê kî ye? Xalid Hisên. Xalid Hisên jî ji di van çend salên dawî de binî yanî mêrik hewl dide, hewl dide bi zimanê kurdî binivîsîne, bi zimanê kurdî diaxive, Tekstên kurdî dinirxîne, car carna wergerê jî dike. Hewl dide yanî pir bi germayî, bi coş, bi kelecan nêzîkî wêje û zimanê kurdî dibe. Kurdê me wê rabin vî camêrê han bînin û ja êrîşî wî bikin û qerf û henekê xwe pê bikin û nizanim çi bikin. Yaw çî we heye? Ana Xalid Hisênek we yê tenê heye. Serî Berekatekî we yê tenê heye. Hûn dixwazin wan jî yanî hûn wan di ji pencereyê bavêjin yanî ku vana êdî nêzîkî kurdîtiyê yanî yanî hûn bi çi heqî vî meselê bi vî rengê ha nêzîkî rexnegirekî yanî çi qay semere pêr ne ne li hev bi li ser nerînî wî li ser lê çênabe mere bi vî rengê hanê êrîşî wî bike. Uja Xalid Hisên ji programekî derkeve yan jî xwe ji programekî vekişîne yan jî wekî helwest yan jî yekî ji rûpela xwe ya Facebookê bavêje ji ber ku xeber jê dane û ji bibe mijara qerf û henekê Kurda û êrîşî wî bikin û nizam ya bes e ez fêm nakim yani ana ana werin Tekstê Xalid Hisên ê rexneyî, ê nizanim dahênan carna ji xwe camêr helbestê jî dinivîsîne yan jî tekstên wêjeyî dinivîsîne, tekstên vekirî. Werin binirxînin, werin ezmûneya wî bidin ber rexne û nirxandinê ser seraser çav nija wê êrîşî bikin. Ka pirtûkê te yê kurdî çi heye? Tu ne nivîs, tu ne rexnevanekî kurd e, tu ne nizam, tu ne kurd e. Ya êdî mayî wilo me yanî êdî me me ji mirovatiyê derxînin ên. Ha hûn ne mirov in. Kuroxê ez ez kevir. Ez nizanim çi. Kala tu bibi kurd. Tu xweşik bibi kurd evê ku wilo tu min ji kurdîtiyê dir êrîşî min jî dikin yanî êrîşî Hoşengosê jî dikin yanî. Kala tu ji xwe re bibi kurd xweşik. Xweşik bi kurdî binivîsîn. Bîr û boçûnê te û helwestê te û hestê te yê netewayî bere wilo tim li ser piya bin. Wextê tu dibînî binpêkirinê mafê mirova li Rojavayê Kurdistanê tê kirin, zarok tên revandin, Zindan ji nivîskar û rojnamevanan re hatî vekirin. Ala kurdî tê binpêkirin, nirxê kurdî tê binpêkirin wek helwestekî rewşenbîrana bi piştî wer piştî piştî vê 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 helwesta hanê were kurda ji û nivîskarên kurd ji kurdîtiyê bişo ji wêjeya kurdî bişo. Bi ez te bibînim. Yanî mana em hevdû nas dikin yanî ez gelek kesan nas dikim bê çi yanî bi rastî bi rastî serhîz in. Eynî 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 gotin bi wateya ku tê tê gotin yanî ya serhîz in. Hazir in 1799 bahaneya ji binpêkirinê mafê mirova ê PYD û ê PKK re bibînin û helwest nadin û wê werin bêjin walla filan kes xwe firotiye, filan kes ne nivîskarekî kurd e, filan kes nizanim êrîşî kurda dike û filan kes problemê kurda û kêşeyên kurda ji bo ku ereba razî bike dibêje tew yanî çend xwelîser hene xwelîser û nivîskarên PKK ne. Walla Hoşeng Gosê xelata Ketara stendiye ji ber ku rexne li PKK dike. Kuro PKK li kur, Ketara li kur, PYD li kur, wan ji xwe fedî nakin. Mane wa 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 komîteya nirxandina a xelatê herin lê binerin bê kî ne û çi ne û rola wan û hemû vê romanê xwendin û ev romana Hoşeng dîtin ku ku yanî hêjayî xelatê. Hoşeng ne dê vana di vê di vê di vê salê de tevlî vê romana wî tevlî vê xelatê nebana dibû ku belkî Can Dost bistendana. Can Dost ne dê debana dibû ku Helîmo bistendana. Yanî eyb ev nirxandinê hanê ev ev bi çi heqî hûn wilo bi vî rengî hanê nêzîkî insana dibin, nêzîkî keda insana dibin û kedekî rewşenbîr yane ku yanî meselen di nava cîhana ereb de kî heyîna Selîm Berekat heyî tê naskirin. Ev yek. Merwan Elî tê naskirin, Can Dost tê naskirin, Heysem Hisên tê naskirin, Hoşeng Gosê tê naskirin û çend nivîskarên din. Çend in, çend in, wilo ser tiliyan tê jimar. Bi rêz nêzîkî miro dibin, bi bi îhtîram, bi rêz, bi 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 û kî ez bi berî berî çend rojan el Tûnis bûm. Kîjan yekî ku min bi yekî din bidin naskirin, nivîskarê kurd ê sûrî gotina kurd ji devê wan derneketiye li Tûnisê. Piştre dawî jî ez wekî nivîskarekî kurd xelat li pêşîngeha pirtûka a navnetewî li Tûnisê ez hatim xelatkirin. Li platforma romana ereb li Filistînê ez hatim xelatkirin û kurdê me êrîş dikin û kurdê me mero reş dikin yaw. Ya hûn çima wilo çima hûn dilê mero ji kurdîtiyê sar dikin? Yanî û çima bi hûn mero dihêlê ku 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 yanî mero poşman bibe. Dema ku li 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 derdora xwe dinere û van êrîş û van reşkirinê han dibîne. Ez rexne ez rexneyên ez bere kesê ku nivîskar û rewşenbîr e vê ku ez rexne li wan dikim û dengê bidivîzim û temaşe jî dikin yanî. Ew li Rojavayê Kurdistanê. Çi wê li Rojavayê Kurdistanê ya niha nivî Qadir Egîdê we heye. Yekî muxbirekî emîlî taf e. Ew heye. Ehmed Huseynî ku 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 hewcet nake ez behsa wî bikim. Her kes wî nas dike li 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 Swêd çawa bû, li London çawa bû, li Belçîka çawa bû. Kî we heye, çi we? Ta Xelîlekî we hebû, ew jî dev ji we berda. Kî we heye? Ana ka ji min bêjin di nav we de di Rojavayê Kurdistanê çi we heye? Rewş nivîskar û rewşenbîrê we yê gubgube û tirtire û evê ku lo ku ku mere kum kumê xwe ji bejna xwe ji ji wan re bitewîn û kum kumê xwe hildê yanî çi heye? Ka la ji min bêjin. We çi kirî yanî we hûn hûn wilo wilo bi vê bi van ewê hanê yani we we di civaka kurdî jî de we piçekî wilo xwe bida naskirin di civaka erebî de baş e baş e me fêm kir. Na zimanê erebî zimanê dakirkerayî û zimanê zam çî Helîmo tu çima bi zimanê erebî dinivîsîne? Demekî gerek berî deh sala te bi zimanê erebî tîpik nenivîsandana tu çima dinivîsîne? Tu jî xwêrî te. Yanî û çima madam mentiqê we û nerîna we û nirxandina we ji kesê ku bi zimanê erebî dinivisînin ev bi vî rengê hanê ye bes binivisînin. Bi zimanê erebî nenivisînin. Bibin pêşeng. Bêjin wela me bi zimanê erebî dinivisand em na navê wî çi ye rehmetî yê Şêrgo. Şêrgo Bêkes. Şêrgo Bêkes destpêka xwe bi zimanê erebî dinivisand. Nema nivisand. Bi kir biryar û bi ser hişkî û nema nivisand. Û ne rast bû. Ne rast bû yanî Şêrgo dikarîbû bi kurdî jî bi erebî jî bi her du zimana bi du zimana Xwedê du ziman xistî devê te ji bo çi tu yekî jê kir û tu ê din bihêli. Na ez ê bi her du zimana biaxivim, ez ê bi her du zimana binivîsînim û ez ê bi her du zimana jî di cihê xwe di nava kurda de û di nava ereba jî di çêbikim. Cihê min di nava ereba de hebe, cihê kurda di nava ereba de heye. Cihê û ez wekî nivîskarekî kurd di nava ereba bi zimanê erebî di nava civaka erebî ez têm ez têm naskirin û ez cihê kurda ez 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 bi vî rengî çêdikim. Ev ji bo kurda ji bo ku nivîskariya kurda rewşenbîriya kurda zengînbûyîn e. Ku yekî wekî Yaşar Kemal bi tirkî dinivîsîne, yekî yekî wekî Yilmaz Guney bi tirkî nivisand, yekî wek Selîm Berekat bi zimanê erebî dinivisand, yekî wek Can Dost bi kurdî û bi erebî dinivîsîne, yekî wek Hoşeng bi kurdî û erebî, wekî yew Helîmo jî bi kurdî û bi erebî, Heysem Hisên bi kurdî û bi erebî. Ev ji bo kurda zengînbûyîn e. Yanî niha niha di Rojavayê Kurdistanê gelek tiştên hene nirxên hêja ne ku merek xwe bi wan pê bibîne. Ji bo çi hûn vê van nirxê han biçûk dikin û reş dikin? Ji bo ku tevgerekî siyasî faşist ji we razî be. Tevgerekî siyasî ku zaroka direvînî ji we razî be. Hûn biçin êrîşî Selîm Berekat bikin ji bo pkk û PYD ji we razî, ji Newaf Xelîl ji we razî be. Eyb ya wella eyb eyb. Şeref eyb e. Yanî an ez van tiştê hanim ku bi erebî bêjim û civaka ereb nas bikin bê çi gemar bê bê çi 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 sergoyê nivîskara û û rewşenbîra di nav me di nav me de heye. Ya ev çi zivalê ye? Yanî hûn dê îdî dihêlin ku mero yanî hinek kes hene yanî cihê rêzê ne. Xwe diparêzin û li ber dîwar dimeşin û hêdî hêdî ditirsin. Em em ez rêzê ji wê tirsa hanê jî dikim. Rêz bes nayê nayê ne êrîş nakin. Ne ji xwe re nakin derd. Êrîşî nivîskara, êrîşî rewşenbîra, êrîşî yo. Berî demekî mijara di dua vê vîdeoyê. Berî demekî xortekî, ciwanekî nivîsekî nivisan li ser ezmûneya Cegerxwîn. Ka gelo Cegerxwîn bi rastî ew enerjiya helbestvanî di tekstê wî de heye yan na, ev çi dihêle Cegerxwîn heta niha zindî bi? Hewl da, camêr hewl da. Ciwan e, hewl da ku tiştekî wilo bi vî rengî an binivîsîne. Ana gelek xalên nivîsê jî ne pê re bûn. Yani nerîna wî li ser sofîzmê, nerîna wî heta di warê wergerandina Cegerxwîn de, yani ana ez di zimana dinivisînim. Kes neyê ji min re nebêje tu kî yî tu li ser Cegerxwîn tu diaxivi. Ka zimanê te yê kurdî, ka pirtûkê te yê kurdî nizanim çi û hêrsa Hêsa kurdîtiyê qaşo ku miriyê cegerxwîn e. Yanî hinek kes mis werin bi mir biaxivin ez ji wan bêjim neştexilin ha. Ez bi kurdî dinivisînim û bi erebî jî ez bi her du zimana dinivisînim û her du ziman jî ji mir wekî yanî zimanê kurdî ji xwe zimanê dayikê ye, zimanê erebî jî zimanê dayikê ye. Bi dehê caran gotî û ava bû bû 11 car jî. Ya kesek neyê wilo ji min re nebêje tiştê ku hûn ji Xalid Husên re dibêjin ka pirtûkê te kurdî tu ji ku nivîskarekî kurd e tu nizanim çi ye. Kesek wilo bi min re neaxivi yanî ez bi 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 bawerî û bi himberî ez vê mesela hanê ez dinirxînim. Camê vî ciwanê han teksta xwe nivisan, gotara xwe nivisan, belav bû bi zimanê erebî, piçek rexne, piçek şaştî di nava hewldan. Ya bo kurdê me rabûn ser tapana û çoka li erdê şikandin wek ehlê me yê dirbêsiyê dibê erik tu çima tu behsa cegerxwîn dikî. Çima behsa Cegerxwîn nekim? Cegerxwîn ji 84 di wefat kiriye gerek niha bi deha, bi deha, bi seda lêkolînên rexneyî ezmûneya Cegerxwîn bivin û bînin û biqlêpin û lê bigerin û bişopînin. Ne bi pesin. Ne bi pesin. Yanî bi, bi, bi pirsên, ev pirsên wêjeyî ne. Gelo asta helbesta Cegerxwîn çi ye? Yanî. Bi berî ve ev tiştekî ne nû ye. Niha ez dibêjim yê bi berî bi behsa van meselê hanê kiriye. 2080 2070 80 hîna ez dema li Şamê bûm min behsa van min van pirsê han kir yanî. Niha tecrübeya Cegerxwîn bi rastî gelek cihê pirsa ye. Yanî wekî jiyan wekî tekst. Wekî jiyan û wekî tekst. Niha Cegerxwîn di tekstê xwe de gelek şoreşger e. Û rabin piya û herin çiya û raêjin sîlah û şer bikin û şoreşgerekî yanî bêhempa bû di tekstê xwe de. Werin tekstê Cegerxwîn bixwînin û alîgirê pirsa jinê û doza jinê û yanî di gelek asta de ku mere were Cegerxwîn binirxîne, Cegerxwîn û jin, Cegerxwîn û civak, Cegerxwîn û xebat û xebata çekdarî û şoreşgerî, Cegerxwîn şoreşgerê herî mezin bû di hundirê tekstê xwe de. Lê di hundirê jiyana xwe ya siyasî Cegerxwîn ne wilo bû. Cegerxwîn endamê Partiya Pêşverû bû. Piştî problemê û kêşeyê ku di nava partî de çêbû û kongreya navberdan û li salê hefteyî Cegerxwîn digel rehmetî mamoste Ebdulhemîd Derwîş hevalê hevalê pêşverû Cegerxwîn hevalê pêşverû Ebdulhemîd Derwîş kî ye? Ebdulhemîd Derwîş axê ye. Serokê eşîra xwe ye. Yanî ji malbatekî ku serokatiya eşîra Azîzan dike. Taban ev ne kêmanî ye. Ev ji Cegerxwîn re ne kê. Yanî ji rehmetiyê Ebdulhemîd Derwîş re, Hemîdê Hecî Derwêş ne kêmanî ye yanî. Ku yekî bi vî rengî henî di nava jiyana siyasî de xwedî rol û xwedî dîrok û xwedî ked be. Mijar em niha mijara wî nanirxînin. Lê Cegerxwîn di tekstê xwe de, di helbestê xwe de pir êrîşî mela û şêxa û axa û bega dike. Lê dostê, dostê, dostê axa û bega bû. Dostê wan bû. Yanî têkiliya wî bi mala Haco re gelekî xweş bû. Tim û daîm danûstandina wî bi mala Haco re hebû, ne tenê wilo berî demekî vîdeokî jî derket. Eloqê Rengîn Şero bi yekî ixtiyarekî kurda re nizam navî nema tê bîra me li ser helbestekî Cegerxwîn ku helbestî Cegerxwîn nexistî dîwanê. Ew mijara hanê mijara wê helbestê wekî musaweme, wekî bazara di navbera wî û navbera Cemîlê Haco de li ser parvekirina tiştekî bû, Cegerxwîn piştî ku helbest nivisan wekî helwest li hemberî Cemîlê Haco û nûçekî şand ji Cemîlê Haco re ku wela Cegerxwîn ew ê vê helbesta li ser te nivisandî wê têxe dîwanê û bibe erşîv û bibe dîrok û tu nema ji dîroka Kurda Te xelas bû. Xelas Cegerxwîn e û helbest ser te nivisan. Hema xwe bigihîne wî ku neke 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 dîwanê xwe gihande û li hev kirin û Cegerxwîn tenazul kir. Wê helbesta ku li ser Cemîlê Haco nivisandibû nexist dîwana xwe. Yanî demekî deriyê musawemê di navbera wî û axa de vekirî bû, têkilî vekirî bû. Ne wekî ku axa û bega û muxtara û nizanim çevê ku wilo êrîşî wan dikir di tekstê xwe de. Ev yek. Yanî di tekstê xwe de şoreşger û di karê siyasî de endamê partiyekî liberal. Endamê partiyekî liberal û têkiliya wê bi rejîmê jî heye. Ama têkiliya pêşverû bi rejîmê re ne pêşverû ve çêre ne rejîm ve çêre. Hebû yani têkilî hebû peywendî hebû. Lê nayê wê manê nayê wê manê pêşverû ne partîkî kurd e ne partîkî siyasî ye. Wilo didît, wilo munasib didît, wilo baş didît, rast ne rast ev çîrokekî din e. Mebesta me ev nakokiya di navbera Cegerxwîn wekî kes, wekî jiyana siyasî a rasteqîne û wekî helbestvan û jiyana siyasî di hundirê helbestê de. Di hundirê helbestê de şoreşger e û li serê çiyayê û tivinga radêje û xelkê dibêje derkevin çiya. Lê di hundirê jiyana normal de kesekî liberal û nizanim çi. Nizanim heya çi derece ev enformasyon rast nerast. Cegerxwîn di 84 de piştî di ne di 84 nizam 83 ya bû 82 kîjan sal çûye di 84 de wefat kiriye. Dema ku çû Swêd Apoçî xwe nêzîkî wî kirin û di rêya Şivan Perwer de ka di rêya bi çi rengî de wê çaxê Şivan hîna hevalê PKK'ê bû. Xwe nêzîkî wî kirin û hinek alîkarî jî pêr kirin. Yanî hindikek mabû Cegerxwîn bibe Apoçî wê çaxê. Dît yanî ku ê ku radêjin sîlah û şer dikin wê çaxê û amadekariya şer dikin. Tiştê Kurdistana serbixwe û azad û sosyalîst yanî tiştên ku Cegerxwîn di helbestê xwe dixwest di vê rêxistina halê de peyde bû. Hindik hema hema ha çend salê din bimana belkî Cegerxwîn bûna Apoçî jî. Ev jî ev jî hebû. Ev jî çawa tîrêj nî bû nêzîkî Apoçî ya Cegerxwîn jî wê gibû manayê bibûna Apoçî belkî helbesta li ser Apoçî ya û belkî helbesta çawa li ser Hoşimîn û ser rê heval Robson nivîsa belkî ser rê heval Apo belkî Cegerxwîn ev jî ev îhtîmalat in. Ev îhtîmalat in yanî ev tişt yanî mumkin e Cegerxwîn bibûna Apoçî jî. Çawa ku Mihemed Şêxo nêzîkî Apoçiya bû, gelek kesên nivîskar û hunermendên Kurd ku nêzîkî Apoçiya bûn, hinek dev ji Apoçiya berdan, hinek man. Hinek man. Şivan Apoçî bû, dev ji wan berda, dîsa vegeriya, dîsa çû, dîsa vegeriya û gelek kes hebûn di vî warê hanê de. Mebesta min yanî Cegerxwîn li Ewropa çiqas ev enformasyon rast ne rast Apoçî hinek alîkarî kirin heta pesnê wan da. Yanî di pesnê wan da. Ez nabêjim yanî enformasyon ji kî hat û çawa hat yanî ev tişt gihaşt me. Ji kesên ku wê çaxê li Swêd û şahidê bûyerê yanî şahidê bûyerê. Mebesta me ev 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 jî ev jî meselen kesayetiya Cegerxwîn. Tekstê Cegerxwîn wekî tekst yanî wekî jiyan nakokî tekstê xwe bû yanî di hinek mijara de. Di mijara civakî û têkiliya bi axa û bega re û têkiliya bi şêxa re têkilî wî yanî qut nebû bi şêxa re danûstendinê wî bi şêxa re hebû danûstendinê yanî yekî wek meselen Şêx Mihemed Îsa meselen mînak ez dibêjim Wekî din jî hebûn. Bi deha şêx hebûn ê ku Cegerxwîn têkilî wî bar hebû. Çi jî yanî ew rexneyê ol dikir. Rexneyê ol dikir û tevlî wilo têkilî wî hebûn. Ev hinek kes karin binirxînin û meseleyê însanî, meseleyê mirovatiyê. Yanî teorîk li alîkî û têkiliyê însanî li alîkî. Rexneyê li axeyê kevneperest dikirin Nizanim axeyê welatper axa axeyê. Yanî hezar Kurdistanî jî çê bike dimîne axe. Dimîne axe aliyê netewayî, aliyê niştimanperwerî li cem wî li pêş e. Bes wekî kesayetî û têkiliya bi gundiya û têkiliya bi cotkara û têkiliya yanî bi çi rengî bi dimîne wekî rikberê Cegerxwîn ku ku yekî marksîst bû û bîr û boçûnê wî çepgir û komonîst bû, yekî rikberî wî. Rikberî wî ku ku çênabe yanî distê xwe têxe distê wan yan li ser masa wan rûnê yan ji nanê wan bixwe yan jî bi vî rengê hanê. Wekî prensîp ez ez behs dikim. Lê belkî wekî meselê mirovatî yanî însanî Çîkilî wî bi şêxa jî rû, bi bega jî rû, bi mela jî rû wan jî rexne dikin. Dibe ku hinek kes wilo jî bêjin. Ez wilo werim ez her du nerîna didim pêş. Kîjan nerîn rast be ez vêya îja dimîne hukm ji xelkê re. Lê nakokî heye e heye. Nakokî di navbera Cegerxwîn û têksta Cegerxwîn heye. Ev li ser asta kesayetî jiyan û nivîs. Tu werin di hundirê tekstê jî dibinerin. Tekstên Cegerxwîn ê roja xwe ne. Ê wê demê ne yanî. Hinek tekstên wî ê eleqeya wê bi evîn, ê eleqeya wê bi sofîzmê ew heta roja îro û piştî 400,000 salê din jî ê bimînin. Ji ber rêjeya helbestvanî, hunerî, helbestî Wêjeyî tê de bilind e, têr e, tije ye. Ev enerjiya hanê a di van tekstê han ê Cegerxwîn de dihêle ku bêsînor bin. Ez behsa sînorê demê dikim û heta heta bijî. Hinek tekstê wî hene girêdayê bûyeran e. Yanî girêdayê kesan e, girêdayê tiştan e. Ew ê roja xwe ne. Tu nikare tiştê roja xwe asta wê ya hunerî, asta wê ya wêjewî jî girêdayê wê rojê nema yanî wenda dike. Her ku diçû wenda dike û toz tê serê yanî ev tişt li cem Cegerxwîn heye kes nikare inkar bike yanî ne tenê wilo heta yanî niştimanperwerîya Cegerxwîn a bilind êdî wilo di hinek têksta de heta qunaxa nijadperestiyê û nijadperestî û marksîzm dijminê hev in. Yanî mesela di hûn vegerin têksta mînak yanî têksta a ku pir navdar û unwana dîwana wî kî me ez ku navî wî çi ye ji van kir kî ne em ji ez kirime yanî wextê ku Cegerxwîn digot kî me ez ev eza wî em bûn yanî ne ku kurd bûn ne ku kes bû yanî wekî kesayetî daqibe li Biraderê me hunermendê hêja û bilind Şivan Perwer kir kîne em, kîne em, kîne em ne mişkileyî, xem nake. Vegerin teksta kîme û bi kîme ez û bi û navê wê kîme nasname wekî nasnameya neteweyekî ji dîrokê bigire heta roja îro. Têkiliya wî bi wî re, têkiliya wî bi dijmina re, têkiliya wî bi nizam çi. Gelek tiştên tê de hene wekî xal, wekî xal cihê danûstandinê ne. Meselen Kurd tê de wekî aştîxwaz tê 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 naskirin di vê teksta hanê. Ê bes Kurd di dîroka xwe de goştê hevdû xwarine. Yanî çawa goştê hevdû ne wekî goştê hevdû. Yanî hevdû pir hevdû kuştine. Di dîrokê jî de yek ji problemên Kurda, kêşeyên Kurda vegerin Memozîn Ehmedê Xanê heta roja îro û berî Ehmedê Xanê jî perçebûn û nakokî û şer û pevçûnên Kurda ku wî bî bela serê Kurda heya roja îro. Ê Kurd di nav xwe de ne aştîxwaz in. Wê bi xelkê re aştîxwaz bin. Meselen divê teksta Xanê wilo Kurd tê xwe xwe wilo bi şêweyekî melaîket ku Kurd wilo aştîxwaz in û ê din gur in, gurê har in yanî û wek roviyan wek wan çi bîne bi heywana. Wan ji asta mirovatî wan dike asta heywana. Helwest û û kiryar û praktîka heywana li evê li kesê li li neteweyên din dike yanî li tirka û li ereba û li ecema û li ewê wan. Ev vegerin bo hûrbînî û objektîf. Li wê têkstahanê hûn ê binerin rêjeya nijadperestî, ne nîştimanperwerî tiştek û nijadperestî tiştek e. Wextê tu xwe li ser neteweyê din bibîne, tu dikare rexna bike. Rexna li siyaset û ewî çûyî rexne li neteweya kiriye, li mileta kiriye, ne çûyî rexne li hikûmet û dewleta kiriye. Behsa Tirk wekî Tirk kiriye. Yanî ne wekî rejîm û sîstem û tiştên bi vî rengî. Yanî ana helwesta wî ya hindirîn tiştek bi lê xelk wê tekst ev tekst wextê wê wer wergerandin zimanê îngilîzî ya ferensî ya zimanê erebî xelk bixwînin bêje ev çi helbestvan e? Ev çi helbestvanekî nijadperest e? Baş e, xem nake. Helbestên nijadpere, helbestvanên nijadperest di nava ereba jî de hene, di nava tirka jî de hene. Erê lê Meseleyê me helbestvanê me yê neteweperwer, niştimanperwer, ta qonaxa nijadperestî yekî marksîst û çepgir û ev jî nakokî ye. Ev jî nakokî yanî ser asta hunerî werin cegerxîn ser asta wêjeyî mere binirxînin, gerek mere binirxîn yanî çi mere bitirse. Ev ne ev rexneyekî çandeyî, seqafî, wêjeyî, edebî, zanistî, ilmî. Hema bi gotin û bi hevwateya wê ya bi zimanê erebî min gotî û xwe dispêrê jiyana Cegerxwîn, xwe dispêrê teksta Cegerxwîn. Ana hinek kes ji min bêje wela Ehmedê Xanê ev rast e. Ehmedê Xanê jî ev hest. Hestê hanê li cem wî bilind bû. Hestê niştimanperweriyê ta qonaxa nijadperestiyê. Ev hebû li cem Ehmedê Xanê jî. Vegerin ew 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 paragrafa ku em xwe pê dibînin. Ku çawa Ehmedê Xanê di Memozîn de di destana evînê û eşqê a sofîzmê Kurd dema eşqê dikin û dema destan dinivîsînin û dema sofîzm bin dîsa ev rehê nijadperestiyê lê dide û gur dibe û Kurda dehf dide ber bi biçûkkirina neteweyê din. Yê tê bêjî erê walla ma ne Kurd jî tên biçûkkirin û tên kuştin û binpêkirin û nizam çi. Ê erê ew Kurda wilo dikin. Ma tu jî rabe here wilo bi vî mentiqê xanê bi mentiqê dijmin tu bi dijmin re bi tu biaxivi ka yanî çi ferq çi cudahî di navbera te û kujerê te. Tu ferq namîne yanî di navbera qurbanî û kujer di navbera qurbanî û celad de cudahî namîne cawazî namîne. Me Mela Ehmedê Xanê jî dibêje wela eger me hebiya padîşahek zane û serokekî me hebana me bikirana yek û ew yanî wateya wê ez dibêjim yanî wekî yekçî nayê bîra me bes yanî her kes xwendî her kes zane ev ev wan wê paragrafa hane wan çend gotinê Çend rêzên helbestî ê malên helbestê ê Ahmedê Xanê bi wê wateyê dibêje eger Kurd wan serokekî wan hebana û û li dora wî biciviyana û perçebûn di nava Kurdan de tinebana û nizanim çi em ê bibûna seltenet û dewlet û em ê bibûna tiştekî mezin di vê dinyayê de û Ereb û Ecem ji me re bibin xulam. Ereb û Ecem, Tirk û Ereb û Ecem tiştekî wilo yanî bi wê wê ewa hanê de heye. Ez ê lê vegerim. Wê ji me wê ji me bibana xulam. Xulam. Xulam yanî yanî xulam yanî yanî kole. Wekî netewe neteweyên din eger tu bibi dewlet tu bibi seltene û tu bibi nizanim çi padîşahekî te hebe û nizanim çi û serokekî te muttefeq eleyhî hebe di nava kurda de em ê kurd bibûna teyare û biçûna esman û hemû miletê din neteweyê din ji me re bibana xwe. Bere meselen dikarî bigotana ji me re bibin heval, ji me re bibin dost. Neyar in ji me re bibin dost û heval. Na, wilo negotiye. Ji me re bibin xulam. Di Kurd de kî nivîsandî? Mela Ehmedê Xanê. Di Kurd de di Memozîn de. Memozîn çi ye? Destana evînê ye. Evîna çi? Evîna nizanim çi. Sofî ev Ehmedê Xanê kî yekî ji helbestvanê mutesewifê navdarê Kurda. Tiştekî wilo berî 300 salî 300 û tiştek sal Mela Ehmedê Xanê nivîsandî. Îja wê hinek wan ji min bêjin ê de xem nakim ana eger Mela Ehmedê Xanê wilo nivîsandi bi xem nakim era cêgir xwî jî wilo bisî ne xem dike. Xem dike divê em vegerin. Divê em vegerin destanên xwe yên dîrokî ê evînê jî lê binirxînin û rexne û bi objektîf û bêhna fire û divê em vegerin Cegerxwîn jî em vegerin Tîrêj jî em vegerin Keleş jî em vegerin hemû helbestvanên me ê klasîk ê nifşê dawî. Nifşê dawî ji helbestvanên klasîk. Klasîk. Yanî niha ewî camêrê ewî ciwanê hanî wextê ku lo nivîsandibû û Cegerxwîn wilo wî li ser kesên nûjen hesibandibû. Ev ne ne derînek ne rast e yanî Cegerxwîn ne nûjenî di cem Cegerxwîn de ne li ser asta helbestê wekî form, wekî şikl, ne li ser asta naverok. Ew nûjeniya hanê, nûjenî belkî cem qe ne belkî tekez di li cem Qedrîcan hebû. Ev e damezrînerê helbesta nûjena kurdî li gor ne tenê gorî min li gor gelê kesên din jî mere dikare Qedrîcan eger ne ew bi ew ji kesên sereke û pêşeng e ji bo da yanî ji bo helbesta nûjen a kurdî a bi tîpên latînî hatî nivîsandin Qedrîcan ne ne cegerxwîn. Yanî Qedrîcan bi zimanê rûsî zanîbû, bi zimanê erebî zanîbû, bi zimanê bi zimanê ji xwe bi zimanê kurdî dinivisand, bi zimanê din jî zanîbû. Yanî îngilîzî, fransî yek ji van her du zimana bi yanî dizanîbû. Qedrîcan e. Tu were wê awa wî ezmûneya wî binirxîn wekî nûjenî û hewldanên nûjem di helbesta kurdî de bingeha nûjeniya kurdî vedigere Qedrîcan û yan jî Qedrîcan yek ji kesê damezrîner, yek ji kesên hîmê bingehîn ê nûjena nûjenî di helbesta kurdî de erê. Ne Cegerxwîn. Yek ji yanî ji xalên ku mere karibim guftugo bike bi vî nivîskarê ciwan ê ku li ser Cegerxwîn nivîsand. Mebesta min bi vê bi vê vîdeoyê bi giştî ji bo gez wilo dawî lê bînim yanî dibê mirov civak yanî vekirî be li ser pirsên wêjeyê. Ev tiştekî wilo heye. Meselen di nava kurdî de wêjeya kurdî naveroka wê kurdî ye, kesên wê kurdî ye, hestên wê, peyama wê kurdî ye, lê bi zimanekî dî ye. Ev pirsa hanê mere çawa kare wekî zengînbûyînekî ji bo pirtûkxaneya kurdî, ji bo wêjeya kurdî bihesibî. Ne bavê ji di nav dika vana de sergo û û wê wêjeya kurdî nehesêbe yan jî ev yek ji pirsên pirsên wêjeya kurdî ye. Ya berî demekî û hevpeyvînekî bi min hat kirin li Tûnisê, min behs kir min got min got ev perçebûna Kurda erê ji alîkî bi tiştekî nehênî ye, selbî ye, yani negatîf e lê ji alîkî din de pozîtîf e yanî di nava wêjeya Kurdî de wêjeya Tirkî Kurd xwedî bandor in û bandor ji li wan jî hatî kirin. Di nava wêjeya Erebî de Kurd xwedî rol û bandor in û bandor li wan jî hatî kirin. Di nava wêjeya Farisî de bi vî rengî. Yanî wêjeya Kurdî, helbesta Kurdî, romana Kurdî wilo heqwa serrengîn û zengîn e ku bi rastî di nava neteweya de meriv xwe pê bibîne. Di nava tu miletî de ev tişt, ev mînak tune ye. Kurd çima çima wilo berê xwe nadin bi û ji vê meselê re nanirxînin bi û û nadin pêş. Tiştekî wilo heye yanî na kî ye welle filan kes bi zimanê kurdî dinivîsîne nivîskarekî kurd e û nizanim çi. Çima û ji ser asta ziman û nivîsandina ziman kurdîtiyê didin yekî Ku yanî ne xwedî helwestekî mirovatî nîştimanperwerî derbarê parastina nirxên civaka kurdî li hemberî binpêkirinên sîstemekî kurdî, rejîmekî kurdî ku navê wê pkk dibe, navê wê pdk dibe, navê wê ynk dibe, navê wê çi dibe bera bibe yanî. Desthilatdariyekî kurd rabe binpêkirina bike, devê xwe û çavê xwe û guhê xwe û her tiştê xwe digire. Û ewlo disekin û ji xwe re temaşe dike, çî wela nivîskarekî kurdî jê xwe siyasetê nayîn. Ya bes yanî wela we yanî de xêr heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de.